Em ê di vê bultenê de li ser vê mijarê biaxivin. Muhammed Kamaç parlamenterê Dem Partî ji bajarê Wanê li gel min e. Kek Muhammed bi xêr hatî. Merheba dem baş. Merheba serçavê min. Kek Mihemed meselen ez her demê daxuyaniyên we helwesta we dibînim. Li gor nerîna te çawa hûn dikarin ya jî çawa dikare pêwendiyên Tirkiye û Kurdên Rojavayê Kurdistanê weke Tirkiye û Başûrê Kurdistanê baş bibe? Hûn di vî warî de dikarin çi rolê bibînin? Belê. Wek hûn jî dizanin dewleta Tirk li Rojavayê Kurdistanê bi rastî ne ku tenê li wê derê kar û barê xwe yê karê ji derve yê polîtîkaya xwe ya ji derve li ser tunebûn û tunekirina Kurdan ava dike. Ev ya li ku derê derdikeve em bêjin rastiyê derdikeve li ber civakê. Yekem em bêjin di rojevê de ye ji bo wê qasê em niha dikarin xala yekem de qala Rojava bikin. Yani Rojava Bi deh sal e û ji piştî ez bêjim 2011 gengeşiya li Rojhilata Navîn rû da û ew heya Sûriyê jî hat. Ji wê derê heta niha polîtîkaya xwe li ser tunebûn û tunekirina Kurdên Rojava ava dike. Li ser viya jî demekê dirêj e yanî hem êrişên li herêmê dike hem hinekî xalên cihên herêmê hatiye dagirkirin û hem jî dixwaze Kurd li wê derê tune bibin. Em jî di vê warî de dibêjin demekî dirêj pêşiya niha sal û salên notî de daviya salên heşteyên de wextê ku Kurdên Başûr dihatin rojevê dewleta Tirk polîtîkaya wan ev bû digotin em li gel axa eşîran têkiliyan nadaynin. Wekî çawa îro Kurdên Rojava tune hesab dikirin Wê demê Başûrê li Başûrê Kurdistanê jî Kurd tune hesab dikirin. Tenê wekî axa eşîr ya wekî eşîrtiyê lê dinêrîn. Lê siyaseta navnetewî wisa tev nagere yanî. Em bêjin li ser Başûrê Kurdistanê jî helwesta salên notê ya hêzên navnetewî çawa hat avakirin wê demê de dît yanî wê demê hûn dizanin Özal Serokkomarê Tirkiyeyê bû piştî wî Silêman Demirel Serokkomarê Tirkiyeyê bû lê nêrîn ku em bêjin li ser tunekirina tunebûna Kurdan polîtîkayek bi Iraqê re pêk nayê û ji nû ve xwe vegeriyan û têkiliyên xwe li gel Kurdên Başûr danîn û heta niha jî ew têkilî berdewam dibe. Em bêjin bila yanî dîrokê de ev tişta hanê hatiye dîtin di Rojhilata Navîn de di vê serdemê de ku di cihekî li parçeyekî Kurd bêne tunekirin û wê derê polîtîkayekî ava bibe ne mimkun e. Yani ji bo vê qasê em dibêjin Tirkiye gere pêşiyê de Kurdên Rojava statuya wan hebûna wan qebûl bike. Lê heta niha jî Tirk dewleta Tirk li ser nas nenaskirina Kurdan tevdigere û pêşiyê de wekî 10 sal e têkiliyê wan gel Esed xirab bûne jî tenê xwestekê wan ji Esed heye dibê wextê ku tu jî Kurdan tune hesab bikî tu jî tune polîtîkaya ser tunekirina Kurdan ava bikî em li her şert û mercan em dixwazin were hevdîtin bikin em birûnin têkiliyên xwe wekî berê carek din ava bikin. Ama Tirkiye kek Mihemed Tirkiye demekê pêwendiyên xwe bi PYD re baş kirin. Meselen Salih Muslim li Enqerê bû li gel berpirsên Tirk hevdîtin pêk anîn. Çi bû ji nişkê ve ew guhertina siyaseta Tirkiye li hemberî Rojavayê Kurdistanê çêbû wek yanî Ev siyaseteke stratejî ya Tirkiye yan jî bi rastî siyaseteke ne zêde demdirêj e li hemberî Rojavayê Kurdistanê. Yanî dibe ku meselen weke îtîrafê vir dike bi Rojavayê Kurdistanê jî bike? Yani dixwaz em xwe viya tînin bîra wan. Em dibêjin hiş û bîrê we gere hûn nû bikin. Yani di salên pêşiyên de wextê ku gengeşîl li Sûriyê dest pê kir, wê demê Ne PYD, ne Salih Muslîm, ne jî hêzên Kurdan ên din ji bo wek hêzên terorî yan jî hêzên ew cudatî nebû ve têkiliyê we wan re hebûn. Salih Muslîm bi bi xalîçeyên sor dihat pêşwazîkirin Enqereyê, ev ya heman demê de tiştekî rast bû. Lê lê têkiliyan wê demê jî dixwestin Kurd wê li wê derê wekî hebûna Kurdan wekî statuyek destê Kurdan bikeve ser ava nedikirin ji bo ku Esed têk bibin piştgiriya Kurdan dixwastin û ne ku li ser viya jî hebûna Kurdan qebûl nedikirin. Em jî dibêjin ev rêya ku niha hûn tê de diçin ne rê ye. Têkiliyên li gel Başûr di dîrokê de wedîtiye ka ji ku derê derketiye heta hate kîjan astê hatiye. Li Rojavayê Kurdistanê parçeyekî Kurdistanê ye. Li wê derê bi hezaran sal e Kurd dijîn. Kurd mafê wan yê hebûna wan, yê statûya wan heye. Ev ya eger hûn qebûl bikin jî qebûl nekin jî statûya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê cî wê destkeftî ye û li gel vê van Kurdên Rojava têkiliyên xwe bi rêyên bi rêyên yasayî têkiliyên xwe daynin. Em vê rêyê didin pêşiya hikûmetê û Di parlemanê de Kak Mihemed, di parlemanê de hûn hêzeke mezin in di parlemana Tirkiyê de çavên Kurdan li we ye bi rastî, ne tenê Kurdên Bakurê Kurdistanê. Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî çavên wan li we ye hûn bikaribin pirsa wan, pirsgirêka wan derbasî parlemanê bikin ji bo ku bi kêmanî ev aramiyek di navbera hikûmeta Tirkiyê û Rojavayê Kurdistanê de çêbibe. Meselen we hewl da li gel berpirsên bilind yên AK Partî yan jî MHP yan jî CHP vê vê mijarê gotûbêj bikin? Belê hûn jî dizanin yanî demeke dirêj e va nêzê du meh e di rojeva siyaseta Tirkiyeyê de bi rastî çareserkirina pirsgirêka Kurdan wekî gotin tê ziman. We dît Bahçelî hat silavekî da grûba demê ku gere em pêşiyê aştiyê Tirkiyê di nav xwe de ava bikin paşê em bikaribin di dinyayê de aştiyê biaxivin. Em li wê demê heta niha jî yanî em her tim dibêjin ne ku Di Rojhilata Navîn de pirsgirêka Kurd û Kurdistanê li her çar parçeyan jî Bakurê Kurdistanê bandorê ser her çar parçeyê Kurdistanê jî dike. Eger aramiyek, aşitiyek, biratiyek di Rojhilata Navîn de ava bibe, rê û rêbazê wê evan e. Her tim em van meseleyan bi siyasetmedarên îqtîdarê re yên ku AK Partiyê re em vana em gotûbêj dikin. Lê wekî fermîtî di vê gotûbêjê de tune ye. Îro dizanin hikûmet polîtîkaya hikûmetê ji derva ji dervayê bi grûba AK Partiyê a parlamentoyê jî dimeşe. Yanî em vana caran tînin ziman rastî di nava grûba AK Partiyê de jî em dibînin bi hejmarekî em dikarin bêjin hejmarekî zêde nêrîna wan nêrîna me cudatir nîne gere Kurd Yên Kurd parlamenterên Kurd Parlamenterên Kurd yên ku di nava wan partiyan de cih digirin, piştgiriya helwesta we dikin? Yanî cihê xemgînî ye ew bi rastî em bêjin ev mesele hanê parlamenterên Kurd ku di nava AK Partiyê de siyaset dikin. Eger helwesta xwe bi vî rengî bi rengekî tarî bi nîşanê partiyê bidin, nîşana AK Partiyê bidin, wê helwesta AK Partiyê zûtir biguhere. Lê cihê xemgînî ye em dikarin bêjin yanî dema caran wextê ku hinek mijar tên rojevê mixabin ê ku zêdehî li hemberê me derdikevin ew in yanî parlamenterên Tirk in ê Kurd in an jî yên wisa bi Kurd xwe dihesibînin. Ev ya yanî em viya zelalî bêjin ev ya cihê xemgîniyê ye. Ama ji derveyê wan bi rastî di nav AK Partiyê de însanên demokrat Însanên ew yanî em bêjin van meseleyan de roşenbîr hene ku vê meselê meseleya çareserkirina meseleya Kurdan bi avayekî demokratîk were çareserkirin. Ser vê mijara hene bi rastî mijara Rojavayê Kurdistanê jî heman demê de rojevê de ye. Yanî wextê ku mijara Kurdan tê çareserkirina Kurdan tê rojevê xala yekem Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî em hem jî di rojeva me de ye jî Di rojeva îqtidara Tirkiyeyê de ye jî yan di rojeva AK Partî û MHP'ê de ye jî. Em jî dibêjin eger pirsgirêka Kurdan çareser bibe Rojava mijarekî muhîm e. Em wekî em bêjin bandora xwe li ser Bakurê Kurdistanê jî dike, li ser Başûrê Kurdistanê jî dike. Her wiha siyasetekê di nav Tirkiyeyê de wextê ku li gel Kurdan ava bibe ev jî wê bandorê ser Rojava û Başûrê Kurdistanê jî bike. Ji bo vê qasê em her tim di rojevê de ne. Mesela hûn dizanin belkî dişopînin jî bütçeya baceya em bêj bütçeya Tirkiyê di rojevê de di parlamentoyê de di her mijarê de mijara Rojava a sereke ye. Hem ji bo wan sereke ye hem ji bo me sereke ye. Ji bo çi ji bo wan sereke ye? Wekî serî de min got, ew li ser tunekirin û tunebûna Başûrê Rojavayê Kurdistanê polîtîkaya xwe ava dike. Em jî li hemberê wan gotinê xwe, siyaseta xwe, rêziknameya xwe didin pêşiya wan. Eger di vê vê mijarê de pêkhatinek çênebe, mixabin Rojhilata Navîn de çareseriyek li ser pirsgirêka Kurd û Kurdistanê jî li gel Tirkiyê ne mimkin e, ne diyar e. Em vê her tim tînin. Aha, Kak Mihemed, hûn difikirin? Di dema pêş de şandekê bişîne Rojavayê Kurdistanê, şandeke parlamenterên Dem Partî? Yanî em dibêjin eger ev gotinên dawiyê di rojeva siyaseta Tirkiyê de, eger pêngavên pratîk were avêtin, ew tişta ku hûn dibêjin pêwîst e ku ne ku ji tenê em bêjin ji Dem Partiyê, yanî pêşiyê de ji hikûmeta Tirkiyê, ji derveyê wê jî siyasetê, ji hemû reng û dengên siyasetê têkiliyan ji Rojavayê Kurdistanê re dayînin. Ema pêşiyê de Gere pêvajoyek eger dest pê bike, pêvajoya çareseriyekê nû dest pê bike bi pêngavên pratîk ji xwe em her tim jî tînin ziman ji bo vê meseleya hanê ji bo çareserkirinê bi vê rêya hanê em her tim amade ne. Rê û rê û rêbazên me jî vekirî ne, aşkera ne, her kes dizane eger ev mesele wekî pêvajoyekê dest pê bike em ê jî wê demê Gotinê xwe, nêrînên xwe, nexşerêya xwe ji hem ji hikûmetê re he ji hem ji raya giştî re em ê parve bikin. Wek şexs kak Mihemed, wek jî parlamenterê Dem Partî tu di wê qenaetê de yî ku Rêberê PKK Abdullah Ocalan biçe li parlamanê axaftinekê pêşkêş bike weke ku Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî daxwaz kir? Îmkana vê yekê heye ecebe? Yanî wekî şexs ez bêjim eger ev gotinên siyasetê di rojevê de eger samimiyet û rastiyekê wê hebe ev mesele ne meseleyeke zor e yani meseleyeke pir zor nîne. Ku em bêjin ha em bêjin wê demê de rêyekê wisa vebe birêz Öcalan wê were parlamentoyê neyê parlamentoyê tiştekî cuda ye lê ev mesele hanê mimkin e. Zor jî be mimkin e. Biriya we wê biçe parlamanê? Yanî biriya Dem Partî wê biçe parlamanê biaxive? Em vî rengî rastî lê nafikirin. Em bêjin eger birêz Öcalan were parlamentê wegî hûn dizanin Devlet Bahçelî got bira were grûba demê de biaxive. Ji bo ji bo vê qasê em dibêjin wextê ku birêz Öcalan were parlamentoyê bila di grûba demê de neaxive. Bila di genel qurula parlamentoyê de li hemû partiyan re biaxive. Mala te ava. Gelekî spas Mihemed Kamaç parlamenterê Dem Partî ji bajarê Wanê. Gelekî spas kek Mihemed.